Silav bînerê Zarê Kirmancî Nûkembêl Şaroçkê Bilê ku li wêrê rê û rismeke heye ku dezgayê nêvdewletiyê Pêşmerge bo karûbarêt mirovî liqa Barzan jêr çavdêriya nivîsîngeha rêzdar Mela Mistefa Barzanî ku hesta ku kirineva xuleka dirûmanê bo 60 afretêt devera Barzan ku evro ekê em bînîn ku li ser şaşê Zarê Kirmancî ra diyar e ku rê û risme heye ev rê risme ku bo kotayînan vê xulê ye ku 60 afretê de beşdarin bo wergirtina zanyarên zêdetir li ser vê xulê de xwe ew kesê ku tê de beşdar bûne kî ne û çend kesin jimara wan dê Yunus bêjin kak Hêvîdar Yunus bêjin li dezgayê pêşmerge dê wergirin kak Hêvîdar eger hawkar bû diger me zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê Zarê Kirmancî eger me baz bikey da xwe ev xule bêjin kê kirdiye ve da xwe çawa ye çend kesê de beşdar in. Belê bi xêr be ser sera ser çava bi navê Xwedayê mezin û dilovan bi navê dezgayê nêvdewletî pêşmerge bo karê mirovî. Evroke hem li Barzan xola nehemîn tête encamdanê bo wan afretên ku pêşeyê xwe nebîne nava şaroçkey Barzan dan ku devera Barzan da li jêr çavdêriya nûsîngey rêzdar Mela Mistefa Barzanî Şêx Babo hatiye encamdan. Spasiyeka bê payana arasteyî berêziyan dikîn. Em îş heman wekû dezgayê nêvdewletî pêşmerge bo karê mirovî vê sozê dubare dikîn ku herdem di xizmetkirina pêşmerge û kes û karên serbezê şehîdan de berdewam bîn, taybet vekirina van xolan de bo genca û bo pitir palpiştîkirina van genca ku bibine xwedan pîşe û karê xwe yên taybet li rojane de ku kar li ser bête encamdanê. Çend kes bêjin çend afret vê xolê de beşdar bûn û ev xole bo mawê çendê berdewam bû ta çend şane bêjin sûd li vê xolê wergirin ev afret e? Taban di vê xolê de 60 afret evro ke birwana me derçûniyan dihête pê bexşandin pîrozbayeka germ li wan qutabiyan dikîn. Hem di maweyê mangekê de an ku ev xole hatiye birêvekirinê li ser destên hem mamostayên rahênanên herê zûra baş di nava devera Barzan de hatine perwerdekirin. Ez hêvî xwazim li vê re pêve de bibin xwedan karê xwe û bişên xizmeteka ciwan pêşkêşî deverê bike taybet li devera Barzan laney şêran. Ev e piştî van e birwana me ku Ewrop ser datê de dabeşkirdin. Ev e dê şîn bêjin bo xwe karekî peyda kin, bo ew bişin bijê û jiyana xwe peyda kin. Taban wextê em bêjin birwana me derçûnê manaya ew e ku ew îş bîne ku qutabiyên baş in bûyîne mamostayekê baş li vê re de. Çunke di derencamê her karekê xoleka tête encamdanê tekîd birwana me bi wan kesa tête danê ew kesên ku di karê xwe de herê serkeftiyane tête encamdanê. Wareya Xwedaya mezin înşallah dê şên vana karê xwe yê rojane yê malbatê xwe yê kesûkarê xwe yê miletê xwe bi zor başî û zor ciwanî dê şên birêve bin û pîrozbahiyê lê dikîn her serfiraz dibin înşallah. Spas kak Cihad zor spas bo vê derfetê ku dada bînerê Zarê Kirmancî zor spas. Belê bînerê Zarê Kirmancî wek ku me amaje pê da ku li ser çavkê kamîra Zarê Kirmancî da diyar e ku lêre bêjin ku rêwrismeke heye bo ku ta hînan vê xulê ku wek me amaje pê da ku 60 afret tê de beşdar in ku ev rû bir wan name bi ser wan afreta de dê te de beşkirin her yekê li bêjin ew e dê bo Bine xudan kar ku dişên paşa rojê de bixwe kar bikin. Dê hewl din hindek wan afreta ku beşdarî li vê xulê kiriye wergirîn bo ew bizan da xwe ta çend bi mawê ku li vê xulê beşdar bûne fêr bûne. Eger tu bo me wekû afretek baz bike ku tu li vê xulê beşdar bûyî ta çend şane sûdê vê vê xulê wergirin. Eger Merokê bi xêr hatin. Dest xweşeka bê payan li nûsînga em dest xweşeka bê payan li dezgehê nêvdewletî Pêşmerge dikin bi karî barê mirovî li Qî Barzan li zêr serpereştiyara rêzdar Mela Mistefa Barzanî ku hestan bi kirnewa xulekê bû me li Barzan û destxweşî li mamosta Dîmenê dikin ku zor gel me harîkar bû û zor gel me mandî bû xula me pêk hat li 60 afretan ku em fêre cilkêt Kurdî kirîn cilkêt me yê resen û bêcgel cilkêt me yê Kurdî resen em fêre cilkêt modeş kirîn. Hing fêr bûne hing got sûd vê xwînê wergirte dişê piştî hing ev rû ku birwanamê wergirin bi xwe karekî mal yan dikanekî yan her şoleka dî bike bişê sûd vê karê wergire ku. Belê îşallah li ayîndeyê dişên brandek taybet bi xwe danên çunkî zor horme kir vê xulê û îşallah xulê dîke ji dihêne vekirinê nek tenê taybet bît bi dirûmanê. Belê baş e zor spas. Eger tu me baz bike, eger hestê vegir me baz bike, da xwe te çend sûd vê xwelê wergirtiye ku tu beşdar bûye ku afretek li devera Barzan? Bi navê Xwedê mezin bi livan em xêratina wan got kênekî em cawa ku hing lêre amade bîne. Bêguman em spaseke zor li dezgeha nêvdewletiya Pêşmerge bi karê mirovî Liqî Barzan ser be ser be dezgeha ser be rêxirawa cenabê rêzdar Mela Mistefa Barzanî ye. Bêguman em spaseke zor taybet li mamosta xwe dikeyn ku şiya me fêre zor tişt bike. Bije cihekê di kurdî cihekê di mode. Bêguman em fêre zor tişt bîne. Ez şêm nûke li mala xwe şolekê bikem û bişêm dahatekê bi xwe peyda bikem. Bêguman em hêwadarên li ayînde ji da dewrên zêdetir bêne vekirin ta ku. Afretên dîke, xwişkên me yê dîke bişên sodê lê welbigirin û ew îş li mala xwe şûlekê bikin û dahatekê bi xwe peyda bikin. Eynî taze bêjin eger kirasek te hebîtin. Te pêwîstî pêndî nake tu benê xeyatekî yan kesekî dirûman tu rê bi xweşî dirûyî? Nexêr, bêguman mamosta Dîmen em zor başî difêrkirî, em dişên bo neferê dîke ji bidirîn û bi xwe ji bidirîn. Belê belê baş e zor spas hîviya serkeftê bûn ku dixwazim. Belê bînerê zarokê man civaka diyar e ku lêre bêjîn heme bêjîn ew afret in ku beşdarî li vê xwelê kirdi ku ev roj ew rê û rismeyeke hey li şaroçkê bilî ku heme berpirsêt hizbî yêt hikûmî ku lêre yêt amade bûy ku ev rû birwaname bi ser wan kesa de tête dabeşkirin ku ew yêt beşdar bûy li vê xwelê ku piştî bêjîn wek ku wan afreta jî amaje pê da ku ew li vê xwelê beşdar bûne ku dê şên bijîn piştî wergirtina birwanamê ser birwanamê dê şên dê şên bi xwe karekî dest bêxin û pêwîstî û kesê dîke nebît bo ew ê bişên cil û bergekî din ku taze jî wek diyar e ku ser çavka kamîla zarî kirmanc diyar e ku bijîn birwaname Bi ser wan kesan bijîn, bi ser wan afreta de têne dabeşkirdin ku li vê xolê ku wekî serperiştarê vê xolê jî amaje pê da ku ev xole bo mawê mangekê yan bêjîn ziyatirî jî ya berdewam bû ku 60 afret hemî ew afretê devera Barzan in ku tê de beşdar bûne ji mamosta bêjîn mamostayeka çalak ku şayane fêr kin ku ew e bo ew ê paşe roj de ku ev ro birwaname wergirti dêşîn bi xwe dikanekî yan her ştekî dike dabînin bo ew ê hem bi xwe bêjîn dahatekî peyda bikin hem pêwîstî jî Derve nebîtin bo cil û bergêt xwe yê bêjînêt rojane. Narîn Munîr. Meşyet Adil. Zor spas bo rêbata mezan Rêveberiya Karûbarê Şehîdan ya Barzan dike 15 daxwazên ji birêz Sinan Muhemed Serokê Barzanî ve Yekîtiya Kurdistanê. Çınar Hesen. Bînerê Zakîmancî wek me amaje pê de ku ev e bêjîn dezgayê nêvdewletiyê pêşmerge bo karûbarêt mirovî liqa Barzan jêr çavdêriya nivîsîngeha rêzdar Mela Mistefa Barzanî ku heste bêjîn bi kirneva vê xolê ku bo mawê sê roja berdewam bû ku 60 afretê devera Barzan tê de beşdar bûn ku ev ro wek ya diyar e ku rê û rismeke heye hemî bêjîn berpirsêt hizbî hikûmî ku lêre amade bûne ev bêjîn lêre ku birwaname bi ser wan afreta tête dabeşkirin lêre dua bêjîn ew afrete dêşîn bi xwe derfeta karî peyda bikin û li paşa roj de bibine bêjîn ew jî xwedan kar.